Piştî bilavbûna raporteka NRT li ser bicihiştina çalekê li ser nîveka Pira Delal û ragirtina nûjenkirina pirê bo demê zêdetir ji şeş heyvan, Rêveberiya Şûnwarên Zaxo hemahengî digel Şarewaniya Zaxo ew çal dagirtin û bi çareyeka demkî didin zanîn. Mesela ew çend vêrê me helkolîn hat bînkirinê wekî çalekê serê pirê. Gelek xelkit vêrê de diketin tê de biçîk bîn, zarok bîn, geç bîn û her wesa daxwaza hawilatiya û rewşenbîrê di bajêrê ku ya fer ew ev çale bê dagirtinê hatin û çûn. Em bi xwe jî ker me hatin û çûn li vêrê dikirîn. Serê pirê jî gelek teng bî. Me ev pêngava henê ya wextî ya çareserekê katî ku ev çole bê dagirtinê bes em heskîn ayinde de ku ew pêşîniyêt me heyn bêne xerckirin. Serokê Şarewaniya Zaxo jî dibêje her çend e sexbêrîkirina pirê ne erkê şarewaniyê ye lê ji ber parastina canê welatiyan wê pêngavê dihavêjin û dixwazin êdî pira delal bi dîmenên kirêt nehête dîtin. Îhtîmale sê kes birîndar bîne. Yanî korkekî bê sinê li paysiglê dîsa tê de ket li binê pirê tê de ket. Ji ber hindê me ferdî di rastî em em vî karî bikîn û ev kare teb'en bi rêka şerwaniyê Zaxoyê hatiye kirin. Gavekî cidî pavênê de belkî ew jî bête nîjenkirin û bi dumahîk înan. Çimkî mixabin ev pire pirekî kulturî ye û ez carek dibêjim ev e yanî pirekî bi zor bi qîmet e ser astê cîhanê hemî. Wiha biryar bû, bi kuşmê 582 milyon dînaran pira delal bihêtine nûjenkirin, lê bi tenê 300 milyon dînar hatine mezaxtin û 70 ji sedê temam bûye. Zêdetirî şeş mehan e Rêveberiya Şînwaran karê nûjenkirina pirê ragirtiye. Ew çala ku ji aliyê welatiyan ve ji ber bicihiştina wê li nîveka pira delal spasiya hikûmetê dihate kirin, Ji aliyê şeraniya Zaxo ve hate tijîkirin. Rêveberiya Şînwara jî dibêje ne li me hat ne jî ji me hat. Ferxomer NRT, Zaxo.